Ziyaneka mezin giha. Retî vê meseleyan ku Sûriya û rewşa Sûriya digel me de li stûdyoyê Hozan Efrînî rojnamenivîs li destpêkê bi xêrhatina te dikin kak Hozan. Kak Hozan sebaretî deselata Beşar Esed berev dawiyê ve çed. Hîn tê wekî me berî nûke pisyarkirî tê de çaverêkirin ku deselata Beşar Esed bi rewşa Lîbya an ku bi wê xirabiyê dawî pê bêtin eger rewş bi vê şêweyê berdewam bît. Pêm waye rewşa Sûriyê hindek cawaztir e ji rewşa yê Lîbya. Her wiha Lîbya ew derfeta ji wan re hat avakirin ku bikaribin ew ê navdewletî bigirin û piştgiriyekî mezin û bikaribin di hêlî serbazî de ke artêşa wan bû du ew par her wiha navçeyên wan wekû Benxazî ke navçeyekî zor girîng bû kewte jêr destî opozîsyon lê ême li Sûriyê ez bawer nakim tiştekî we hebê ema dikarin tiştekî bêjim li Sûriyê Beşar Esed temenê wî gelek hindik mayî û wê di demeke nêzîk de rewşa wî bê guhertin lê ez dibêjim rewşa Sûriyê bi şîweyekî dinê bibe eger fişarên nêvdewletî ji vê bêtir bibin opozisyona Sûrî wekû aliyekî siyasî dikare hinek gorankarî dirust bike û li hember rejîma Sûriyê jî dikarin gavên xwe mezin bavêjin bê ewey ku bêtir xwîn birije û wekû Lîbya lê were. Ez di wê bawerî de me rejîma Sûrî jî giştî wê qenaetê hema di nav rejîmê de wê tiştin derkevin ez di wê bawerî de me û hinek hingav jî hene wê bi xwe bi xwe hevdi di hundir de wekû çawa dibêjin ez pê terwede ê tiştekî we çêbê hêvîkî we heye. Belê. Barack Obama û Ewropa, Amerîka û Ewropa daxwaz ji Beşar Esed kiriye ku dest ji deselatê berdet. Û em şên bêjin desthilata Sûriye bi cih bêlîdin. Li beramber de Beşar Esed amaje bi hindê de ku dibît pêwîst e Barack Obama û serkirdeyên Ewropî dest ji desthilatê berde çunke ew gendel in û em şên bêjîn li gor axaftinên wî wana cîhan têk de. Ev e nabîte xirabtirkirina rewşa Beşar Esed civakê navdewletî jî de. Bi rastî heta niha eger birêz Obama û hinek ji seranê navdewletî ke Çavrê wan hebû ke Beşar Esed bikaribe tiştekî bike. Lê di vê dawiyê de piştî qasa kuştin û komkujiyên ku li dijî gelê Sûriyê yê sivîl hatin kirin, ew jî gihiştin wê baweriyê ku êdî çare nîne. Dikarim bêjim alîkî din jî ji bo emniyeta Îsraîl heta niha bêdengî hebû. Lê niha ji vir û hada ez di wê bawerî de me êdî ew jî namîne ji ber ku rewşa Sûriyê Wê bê guhertin, her wiha eger berdewam bike ji bo Îsraîl jî xerapî heye ez wê bawerî de me. Ji bo wê ke Îsraîl çirê kesk ji Amerîka re vêxist, Amerîka êdî dest bi wê karî kir, ez di wê bawerî de me wê dest bi hinek hengavên mezintir bikin ku bikaribin wê rola ku opozîsyon heye Yekbûnek çêkin, lê bi daxewa opozîsyona erebî heta niha li hember Kurda nerehetîkî dike, ji bo wê jî Kurd nerehetiya wan heye, Kurd di dulî nêzîkî meselê dibin ji ber ku opozîsyona erebî girêdayî hinek aliyên din e û li berjewendiya Kurd kar nakin. Opozîsyona erebî bi tenê niye, opozîsyona Sûriya de bi hemî ve yek yek axaftin nîne. Opozîsyona erebî jî ne yek axaftin, opozîsyona kurdî jî her opozîsyon her layenêk li dijî Beşar Esed dihête di nav Meydanê de bi alayê partiya xwe tê de di nav meydanê de. Ev e dê çend kar tê kirin li ser xirabiya rewşa opozisyonê û berevpêşvbirina welatî ket heta piştî Beşar Esed jî. Bi xwe Beşar Esed wekû kesayetî nemayî, wekû rejîm ew jî li ber belakirinê ye. Ez dikarim bêjim eger opozisyona erebî bi wê rengî gir nêzîk dibin li hember Kurda rêzgirtinekî bikin, Kurd bi xwe hêza xwe herî mezin bi rastî îro aktîf e. Hêza kurdî a opozisyona kurdî bi taybet niha ez dikarim bêjim li hemû wan bihêztir e, li hemû wan baştir e û gencê kurd niha di nav ewekî xwepeşandanekî gelek girîng de ne. Ez vê dikarim bêjim wê gorinkirin werin çêkirin û pêk bên. Belê, Neteweyên Yekgirtî lijneyek pêk aniye û hinartiye Dîmeşqê ji bo helsengandina rewşa mafê mirov li Sûriye. Rewşa mafê mirov li Sûriye kuştine û girtine û birîndarkirine û hêrişkirine ser welatiyên sivîl. Dê ev lijne rêge pê hête dan ku şûlê xwe biketin li Sûriye û eger rêk pê nehête dan pêngavê di Neteweyên Yekgirtî hîn çavarê diket çi bin? Ez bawer dikim eger rê bidin jî wê bi gorî qeyd û şert ji wan re dînin. Cige li wê ez bawer nakim bi awayekî rastexwe rê bidinê û karekî bi wê rengî demokratî bike. Rejîmê Sûriyê bi hê şîwayî demokratiyetê dûr e û diyê dûr li rastî ye û naxwaze jî rastî pêk werin. Ez dibêjim ji ber ku dawiya xwe jî hatiye wê ber xwe jî bide. Ez vê dibêjim lê hema dîsa jî ê di hundir xwe de wê ji hev bikeve. Ez wê dibêjim. Belê. Eger careka dî bizivirîne ve rewşa welatên erebî û ev ev ji navçûna rojema welatên erebî ku diyar e kartêkirin hebû li ser rewşa Sûriya û rabûna xelkê li dijî rojema Be'sê li Sûriya. Sebaretî nîtirîn gorînkarî ku Lîbya dê çend kartêkirin li ser xelkê dijî rojêmê hebît û her wisa li ser rojêmê jî. Ez dibêjim ketina Qezafî bi xwe ketina Beşar Esed nîşan dike. Her wiha xelkê Sûrî ji duhu de wekû çon li Lîbya xweşhal in xelkê Sûrî ji xelkê Lîbî pirtir xweşhal bûne û eva hêviyek da xelkê Sûrî û bi Kurd û bi Ereb û bi Ermenî û bi Aşûrî ku careke din zindî bibin, ruhiyeta wan bilindtir bibe li hember rejîmê û berxwedaniya wan berfirehtir bibe ez dibêjim. Sebaret Tirkiye û em şên bêjîn Tirkiye pêştir mudaxale hebû di rewşa Sûriya de û axaftin jî tê de hebû. Karvedana Sûriya dê çi bît û ev rewşa nûke Tirkiya ke tê de dê çend welê ket ku ji nûke pêvetir ew ew mudaxile aktîv nebîtin ji bo hêwirkirina rewşa Sûriya an jî her çawa bît em şên bêjîn bibîte layan ite di rewşa Sûrî de. Tu dikare bêjî Tirkiye zû zû naxwaze gi rejîma Be's bikeve hetanê ku ew aliyên Îxwan Mislimîn baş hazir nebin. Tirkiye niha amade dike Îxwan Mislimîn ku biçin li ser hukm yanî hazirtîkî we dike heta ku baş opozisyona ku ew dixwaze amade bike. Piştre heta niha jî pêwendî Tirkiye li gel rejîmê Sûriyê pir bi quwet e û ewanê ku dibêjin nakokî heye ti nakokî nîne. Her wiha bi taybet niha jî di va dawiyê de Îranê û Tirkiye û Iraqê hinek nêzîkbûn ji hev re çêkirine û ev meseleyê dikarin biçim celûle. Ev meseleyê ku li navçeyên ku dabra li Kurdistan ev kêşeyê niha derketine girêdayî kêşa topbarana ku li Qendîlê û hêrişên cangî ên teyerên Tirkî li Qendîlê hevna hemû bi hev ve girêdayî ne. Ev jî ez dikarim bêjim Îran hez kir ku Tirkiye bikişîne nava karî û her wiha ji mesela Celûle jî mesela Sediye û evana hemû bi hev ve girêdayî ne ez dikarim bêjim planekî nû li ara de heye. Rojnamevan Hozan Efrînî gelek spas bo amadebûn û ronkirinê te. Zor spas. Zor spas, dubare spas.